Dirêjahiya sedan salan miletê Kurd xebat kiriye ji pêxemet armanca mezin ku ew jî serbexwebûn e. Guman jî tê de nîne ku pitiriya şoreş û serhildanên Kurdan di meha Adar û Newrozê de berpa bûyne. Lê asteng li hember armanca mezin a Kurdan her dem duberekî û netebaiya Kurdan bi xwe bûye. Di rojeka wekî ev rojî de ku Newroz e, helkefta neteweyî û sersala miletê Kurd e, li ser Kurdan fere berjewendiyên takekesî û hevrikiyên siyasî bidene layekî. Derdeserî û tapaserî û bindestiya Kurda di zivrî te ve bû êk sebebê besît ew jî ne êkgirtina wan e û ne qebîlkirina wan e bo hevdu. Vca eger em evê dersê çişmemûzînê wergirîn yan jî ji waqi'ê xwe yê evrûkeyê tehel wergirîn ya jî wan wan hemî serborê di jiyanê evê di ku Ev rû ke em bere vî aqarê bêjîn yê tehel vebirîn û em negiheşîne û mê da hizarehan şehîda ku ev rû ke alayê Kurdistanê, alayê dewletê bît ne yê herêmekê bîtin bihête hildan. Ew jî sebeb ne êk rêzî û ne êk girtina me. Hîvîdarîn ev Newroz e bibîte xala wer çerxanê û careka dî siyasiyêt me, careka dî xelkê me dubare hizir di xwe de biket û di rabirdûyê xwe de biket û Pêşeroj, paşeroja xwe jî da biketin. Newroz bi ramana rojek anî û bi merema derkeftin ji bindestî û sitemkariyê dirust bûye. Di heman dem jî da bi hêza hevkarî û êkrêziyê berhemdar bûye. Ji ber ku Kurd bêjin, destê bi tenê deng jê nahêt. Lewma jî Kurdan herdem pêtivî bi hevdu heye. Me hewaliyên em ê di vê Newrozê de me hikûmet teşkîl nekiriye. Ê ez keyfa me bi çi bit Newrozê, ez çim çi bigerim Newrozê. Me gelek pê xweş e hikûmet Avrika teşkîl kirîba, perlemana me heba, em geriyabayna, me elemê di Kurdistanê bilind kiribayna. Avrika herêkî elemê xwe bilind ketin û ew îşê di bêzar bîn. Xelkekê bêzar bî elemê ji nûke bilind kirin nema. Me zor pê xweş e ev hizbe we dikin, we bikin ku em her elemê Kurdistanê bilind kin. Bila bên sehkenê ku elemê Kurdistanê li kêre, îlle ser dayîreyê may. Eger hizbekê fikre dewletê çêketin ew geleka bi zehmet e. Ew xiyal e. Heger em hemî nebînê di vê roja Newroz de vê derfetê nebînîn geleka bi zehmet e. Di niha jî de ku Herêma Kurdistanê ji qonaxeka bi zehmet derbas bûye, lê dibît qonaxa dahatî bi zehmettir û dijwartir bît eger Kurd teba nebin û eger serkirdayetiya siyasî ya Kurdî li ast hişyarî û metirsiya paşeroja vê deverê nebît. Newroz hêvênê pêkvejiyanê bûye û azirandina hestên netewatî bûye û hêvîdar im ev hestên netewatî carek hat bi azir de meslehetek hizbî berjewendiyê hizbî dayîne layekî û êk helwîstî û êk gotarî pêkvejiyan bite bernamê dahatoyê gelê Kurd û serkêrdatiya Kurdî. Rewşenbîrên Dihokê bi girîng dizanin Newroza ev sale bibîte xala wer çerxanê û Kurd destê xwe bidane ser birîna xwe û êdî xwîna wan perwe neçît. Ji ber ku bi dijayetîkirina hevdu ew birîn roj bi rojê dê kîrtir bît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihok.